Vekilimiz Sayın Öcalan ile 22 Mayıs tarihinde yeni bir avukat görüşmesi Evder odayeke avahiye HDP'ye Amed'e. Hemû kez li ber şaşeya televizyonê li benda ragihandina peyama rêberê PKK Abdullah Öcalan'ın ku girevên birçîbûnê bi dawî bibe. Kesên ku bi bêdengiyeke mezin berê xwe din televizyonê malbatên zindaniyên di girevên birçîbûnê de ne. Li ser peyama rêberê PKK Abdullah Öcalan girevên birçîbûnê ku li zindanên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê dest pê kiribû bi dawî bû. Ev biryar bi nameya parlamentera HDP'ya Colemêrgê Leyla Güven ku 200 rojin di gireva birçîbûnê de li Amedê hata ragihandin. Spas ji wan kesên ku bi me bawer bûn yên ku hêviya xwe winda nekirin. Di serî de li gel hemû êrişan dayîkên aştiyê ku qet bernedan û ji hemû jinan ra spasî û hezkirinên bêdawî dişînim. Hêvî serkeftinê bi qîmettir e. Me hêvî kir em bi ser ketin. Hevseroka Kongreya Civaka Demokratîk Leyla Güven Piştî biryara bi dawîkirina girevên birçîbûnê çavên her kesî li nexweşxaneyên bajêr bû. Piştî biryara bi dawîkirina girevên birçîbûnê di ser de Leyla Güven û parlamenterên din HDP û ew kesên ku di girevên birçîbûnê de bûn yek bi yek radikin nexweşxaneyan û müdaxaleya yekemîn li wan tê kirin. Fırat abi. Lezmi. Biryara bi dawîkirina girevên birçîbûnê beriye her kesî dilê dayîkên girtiyan hênik kir. Li ser rûyê wan hem ken û hem jî xemgînî hebû. Ez vê rojê ji seroka po û ji bi Leyla Güven ji heta bigre hewlerê heta 4 perçe Kurdistanê elwan pîroz û binbarek dikin. Em pir kêfxweşin, em van zariyê me ê rojiya mirinê, ê dinê, ji vê evkê derketin. Tezrîta di serî da tezrîta apos skiya, tezrîta serok skiya, em di serî da bi viya kêfxweşin. Halê wan perîşan e, em zê hêviya Xwedê bijî mizgîna xêrê bîne. İnşallah apozî serbest bikin, biçin û bên û wanazê ji wê halî xilas bin. بإذن قوتا خدا زران نگیجه ته سبیکی ما و تلید دایکی نشوته و زارکی ما گیشتون آرمانجا خو Li tevahiya zindanan û derveyê zindanan bi giştî 3500 kes tevlî girevên birçîbûnê bûn. Di gel girevên birçîbûnê sîh girtî jî di rojiya mirinê de bûn. Girevên birçîbûnê bi dawî bûn. Li daxwaza girtiyan û HDP'yan ev e ku diyaloga bi Öcalan re her berdewam be. Maşallah dekak. Rûdaw Amed.